Atilla Barışer bi vê romana xwe me dibe pişta deriyên Hesinî û dûr de asê dike. Melber çopa jinek ku 20 salên xwe di zindanan de bihêrandiye dide rûniştandin. Ev lehenga bênav û deng bi dest û dilê me digire û rêwîtiya me ya xembar dest pê dike. Em bi hev re li hemî qul û quncên jiyana wê digerin. Em pê dihesin ku girtiyên azadiyê çima tên girtin, çawa tên girtin, çawa tên darizandin û bi 10 salan di zindanê de çawa berxwe didin, çawa dijîn, çi difikirin û çi dikin. Rûpela 29 hewar û qêrîneke ji zindanê deng vedide. Li ser navê dayîkek girtî, darizandina Pergalê ye ku di heman demê de diyariyek biçûk ji bo hemî jinên ku di girtîgehan de mane û hêjî dimînin. Roman ji aliyê nivîskar Atilla Barışer ve hatiye nivîsîn û li weşanxaneya Doyê çap bûye. Çapa yekem di sala 2014 da derketiye û ji 107 rûpelan pêk tê. Nivîskar Barışer ji Mûşa Serhedê ji Bakurê Kurdistanê ye. Di sala 1974 de hatiye dinê û gelek pirtûkên wî hatine weşandin.